Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 91. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa wê tiştê dikira ku yeke yanî zahirê xwe de bije em misilman im, devê xwe de bije em misilman im û mû welî qebîl bike. Mû batinê wî batinê wî bihêl bi xema Xwedê ve. Yanî mû gora zahir tevgerê pê re bike, mû batinê wî bihêl xema Xwedê ve. Vêca Dawiyê de me behsa çi dikir? Me hedîsa 394ê gora rêza Riyadussalihînê xwendibî Usame kurê Zeyd li seriyekê de yanî li seferekî eskerî de ya leşkerî de yekê kafir kuştî, yekê kafir kuştibî yanî kafir bî li cephê kafira de bî lê belê piştî ketî tangî welokî çend misilman kuşt piştî çend misilman kuştî jî wextê ketî tangî gotbî La îlahe îllallah. Vêca welî jî Usame ew kuştibî. Piştî wê kelîma kelîma tewhîdê gotî jî Usame ew kuştibî. Vêca piştî vegeriyan Medînê Hovalên Usame gotin wela meseleyê hûlî çêbî. Pêxemberê Xwedê bang kir Usame got weya piştî gotî la îlahe îllallah jî te ew kuşt. Got belê weya vêca me rîwayetekî wê xwendibî rîwayetek di mabî dewama wê hedîsê dibêje we fî rîwayetin feqale Rasûlullahî sallallahu aleyhi we selleme rîwayetek di da pêxemberê Xwedê hûlî got eqale la îlahe îllallah we qeteltehu Wî got la îlahe îllallah û te ew kuşt ha? Ewî got la îlahe îllallah û welî jî te ew kuşt ha? Qultu ya Rasûlallah înnema qaleha xewfen mine sîlahî. Got min got ya Rasûlê Xwedê ewî ji tirsa sîlah ra, ji tirsa çekê min ra, ji tirsa em bijî şûrê min ra, rima min ra ew kelîma tewhîdê got, got la îlahe îllallah. Vêca Pêxemberê Xwedê qale got, Efela şeqeqte an qelbihi hetta te'leme eqaleha em la. Nexwe te qelbê wî te singê wî vekiribiya, te qelbê wî şeq kiribiya, dabiya rexkê ku te lî tî da nêrî bi ku ji rast gotiye yan ji tirsa sîlahê te re gotiye. Tu çi zanî? Tu çi zanî? Ewî gotiye La îlahe îllallah û te welê jî ew kuştiye. Ma te qelbê wî vekiriye, te lî nêriye ku ji tirsa re gotiye. Belkî samîmî gotibe, belkî ji dilê safî gotibe. Yanî bi vê razî nebî. Fema zale yukerriruha welî efela şeqeqte an qelbihi hetta te'leme eqaleha. Welê ev tekrar kir, tekrar kir Peyamberê Xwedê hetta temenneytu ennî eslemtu yewmeîzin. Got welî tekrar kir heta min got xwezî ji xêra Xwedê re ez niko îro misilman bibîma, ez ji beriya vê beriya îro misilman nebibîma ev musîbet nehdiya serê min, min tiştê kûrî nekiribiya. Belê em guhaya hedîsa 395ê. Ve an Cundub ibnî Abdillah inne Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme be'esen be'ese be'sen minel muslimîne îlâ qewmin minel muşrikîn. Cundebê kurê Abdullah hatiye neqilkirin dibêje pêxemberê Xwedê mefrezeyeke eskeriya, mufrezeyeke eskeriya yanî filqeyek ya leşker leşker yê ji misilmana rêkir ser hin qewmên muşrik da yanî ser wa da rêkir rêkin rêkirin seferê. Ve innehum ilteqew rasta hev hatin. Ew muşrikên herbî ew ê dijminên misilmana û ew mufreza leşkerên pêxember, sehabiyên pêxember rasta hev hatin. Fekane raculun minel muşrikîne îza şae en yeqside îla raculin minel muslimîne qasade lehu feqetelehu. Fekane raculun minel muşrikîne îza şae en yeqside îla raculin minel muslimîn qasade lehu feqetelehu. Vêca Fekane raculun minel muşrikîn zelamik ji muşrika ne ji muslimî zelamik ji muşrika îza şae en yeqside îla raculin minel muslimîn wextê ku berê xwe da zelamik misilman yanî rasta zelamik misilman hat yanî şer da Qesede lehu welî wextê misilman ser de behta nêrî yê ser wî de tê yê hicûmê bide tê. Feqetelehu, da qena bikuje, we inne racule minel muslimîne qesede gafletehu, we inne racule minel muslimîne qesede gafletehu. Vêca hicûm dida zelamekî misilman ew ê muşrik û vêca yek misilmanê de û yanî çavê xwe dayê ka kengê xafil bibe, kengê xwe ji bîr ve bike hicûmê bide tê û Qale, we kunna nuhaddesu ennehu Usametu bnu Zeydin. Got me got ev me digota ev Usame kurê Zeyd e, ew ê ku yanî yanî hicûmê bi destê yê kafir, felemma refa'a aleyhi seyfe, Wextê wî yê misilman, nexêr, wextê wî yê misilman şûrê xwe rakir dodenî yê kafir, ew kafirê hicûm di misilmanê de, qale la îlahe îllallah. Wî yê mûşrik nêrî yê yê bê kuştin got la îlahe îllallah. Feqetelehu. Vêco welî jî ew ê misilman kuşt. Piştî gotî la îlahe îllallah jî kuşt, Fecael Beşîru îla Rasûlîllahî vêca Beşîr yanî Beşîr kî ye? Yanî ew ê ku mizgînî mizgîniyê tîne. Beşîr ew ê beşaretê mizgîniyê tîne yanî ew ê ku ji pîşa leşker tê bajêr tê Medînê wextê hat feseelehu Pêxemberê Xwedê got hewa ço çêkir, ço çêbî, hewa çi kir filan welê jî pirs jî kirin û wî zela wî mizgîn aniyê wî zelamê mizgîn mizgînî anî ji pêxemberê Xwedê re got wela holî bûyerek hûlî çêbî, meseleyek hûlî çêbî heta exberehu xebera recul heta mesela wî zelamê jê re got keyfe sene'a ko çi kiriye. Yanî ew zelamê misilman ew ê ku kafir kuştî ku çawa çawa kuşt. Fedeahu, Pêxemberê Xwedê bang kir wî zelamê, her waya Usame ye dîsa waya hedîs ji beriya wê de, feseelehu, jê pirsî got waya ne waya, waya te hû çêkirî, feqalehu, feqale lima qeteltehu, Pêxemberê Xwedê got te çira kuşt? Piştî gotî wila waya, got te çira kuşt? Qale ya Resûlullah, ewca'a fîl muslimîne, fecaet ê xistina misilmanan de. Gelek misilman kuştin. Gelek misilman kuştin. We qetele fulanen we fulanen, filan, filan, filan kuştin. We semma lehu neferan, navê çend zelam kêş pêxemberê Xwedê re got, got wela ew ên he, ew ên he şehîd kirin. Û we înnî hemeltu aleyhî, min jî hemle da ser, min hicûm da ser. Felemma ra'a seyfe, wextê ku şûrê min dît û yê bê kuştin, qale la îlahe îllallah. Hingê, hingê got la îlahe îllallah. Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme eqeteltehu, vêca Pêxemberê Xwedê got te, te ew kuşt? Qale ne'am, got belê min kuşt. Qale fekeyfe tesne'u bi la îlahe îllallah îza caet yewmel qiyametî, wextê ku roja qiyametê bî qiyamet, wextê bîyî qiyamet û vêca ew kelîma tewhîdê, kelîma la îlahe îllallahê bê bê dawetcî, bibe dawetcî li ser te, bîje te çira kuşt, piştî ez anîm ser zimanê ser zimanê xwe, te çira ew kuşt? Tê hingê çi bî? Tê çi bî ji Xwedayê xwe? Tê çi tê çi cewabû xwe bidî? Wextê kelîma tewhîdê, kelîma la îlahe îllallahê bê yanî dawê li te bike, bije ewî got ewî ez anîm ser ser zimanê xwe û te ew kuşt, tê hingê çi bî ji tê çi bî jî? Qale ya Resûlallah îstexfir lî. Got vêca wî zelamê ku Usame ye, ya Resûlê Xwedê efwa min bixwaze ji Xwedayê min, ji min re îstixfarê bike, ji min re mexfîretê bixwaze, efwa min ji Xwedayê min bixwaze. Qale, Pêxemberê Xwedê got, Ve keyfe tasna'u bi la îlahe îllallah îza caet yewmel qiyametî. Dîsa ew ji tewahîda xwe tekrar kir Pêxember, aleyhî selatû weselam, got, Wextê roja qiyametê kelîma tewhîdê la îlahe îllallah bê, tê çi bîjî? Tê çi cewab bixwendî? Fece'ele yezîduhu, welî tekrar kir ev ji tewahîda he, Ala en yeqûle keyfe tasna'u bi la îlahe îllallah welî her ev cumla xwe tekrar kir tekrar kir, îza caet yewmel qiyametî, her got roja qiyamete wextê la îlahe îllallah bê tê çi tê çi bîjî. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye li kitêba xwe de cih daye, Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa 396ê. وعن عبد الله بن عتبة بن مسعود رضي الله عنه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول عبد الله كره عتبة كره مسعود خدا جي راضي به هاتيا نقل كرن دبيجه مش عبد الله مش عبد سمعت عمر بن الخطاب مش إمام عمر عمر كره خطاب صح كر يقوله لدغوتا إن أناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سر دور پیغمبر خوده وقت پیغمبر خوده دجیانه وقت پیغمبر خوده دجیا حیاته هن انسان منافق بین. مثلا ظاهر خدا گوتن ام مسلمانی باطن خدا کافر بین. Vejo wehî tehta ji pêxemberê Xwedê re ew deşîfre dikiran. Yanî ew yanî ew maska, ew perda ser rûyê we hiltanîn, yanî ew ku çi bîn ew eşkere dikiran, kifş dikiran û vejo pêxemberê Xwedê ew mesûl didîtana bi wê ewê. Ve innel wehye qed inqeta'a. Îro wehî xwe hatiye birîn. Wehî wehî qetaya. Wehî nayê êdî pişkû pêxemberê Xwedê nesaxe wehî nayê û qed inqeta'a we innema ne'xuzukumul ane bima zahara lena min a'malikum vêca em ê îro gura kiryarên hewe tevgeriyê bi hewe re bikî, muamlê bi hewe re bikî ku hûn emelê hewe, kiryarên hewe çawa bin em ê welî hewe re bi hewe re muamelê bikî. Hûn qenc bin em bijî qenc e, hûn neqencê bikin em bijî neqenc e. Çimku em batinê hewe nizanî. Femen azhara lena xeyran emînnahu we qerrebnahu Kê, kî, li zahirê xwe de qenciyê bike, qenciyê li me bike zahirê xwe de, emînnahu em ê ji wê emîn bibî, em ê bîje ev zelamik, mirovik emîn e, we qerrebnahu em ê wî nîzîkî xwe bikî, em ê nîzîkî xwe bikî û em ê dostîtiyê pê re bikî û em ê wezîfa bidiyê, we leyse îleyna min serîretîhî şey'ûn. Vêca em daxilî batinê wî nabî. Em daxilê batinê wî nabî, me hoş batinê wî nîne. Batinê wî xema Xwedê va ye. Allahu yuhasibuhu fî serîretîhî, Xwedê li derheqê batinê wî de, li xefa qelbê wî de Xwedê wî hesabû wî bibîne. Xwedê pirsyarê jî bike, te çira batinê xwe û zahirê xwe newey hev girt? Xwedê bila hesabê Xwedê bipirse. Em daxilî batinê wî nabî. Ve men azhara lena sû'en lem ne'menhu ve lem nusaddiqhu. Kesê vêca neqencî ke li derheqê me de bike, li zahirê xwe de neqenc be, neqenciya bike li derheqê me de, lem ne'menhu, em ji wî emîn nabî, em ji wî ewle nabî, ve lem nusaddiqhu, em bi em bi weriyê bi wî nayînî, ve în qale We în qale rast jî bîje em wî yanî rast jî bîje em ji wî bawer nakî. Înne serîretehu We în qale înne serîretehu hesenetun Bêje ya batinê me paqij e, batinê me spehî ye. Hûn zahirê me nenêrin, zahirê me tiştê neqenc dike lê belê qelbê me paqij e, zahirê me spehî ye, çê batinê me spehî ye. Bêjî jî em wî tasdîq nake, em li zahir dinêrî. Çimku wehî nayê, em nizo ku batinek kê çawa ne. Ev behsa he xilas, em hatî behsik nû, babul xewfî. Ev bêşa he li derheqê xofê de ye. Yanî mûş Xwedê bitirsî. Mûş Emîn nebe ji siba xwe û nebêje ez misilman im û êdî êdî Xwedê ciza nade me û welî mû her ji Xwedê bitirsî. Her wextê mû wezîfa xwe pey jî bîne dîsa mû ji Xwedê bitirsî. Mû jî ya Rebbî îro tama ez baş im, ez ser rêka rast im lê belê eniza siba ez ê çawa bime. Yanî welî têkel kurmancî de mesele heye dibêje temaşel baş e. Temaşel baş e. Hin derma dibêje şemaşel baş e, nexêr, temaşel baş e. Divê mûl başiyê binêre, mûl paşerojê binêre ka însanê bibe çi. Car hene însan welî ne, piştî hingê dibin xwelî. Dingeh ewil xwelî ne, piştî hingê dibin welî. Divê mûş xwe ewleh nabe, ewle nebe. Mû nebêje me Qalbê xwe girê do mi betûna xwe avêt û hişk bî êdî yê her wey xwe be. Yanî bela teşbîh weke teşbîhkê ez dibêjim ez misilman im û ez ê hûlî bim heta ez bibim jê hûlî ez ê her ser rêya rast bime û tip min nayê û bila wan nebêje her wextê min xwe ji xwe hebe min ji Xwedê bitirsî. Ev behsa her derheqê wê de ye. Dîsa wê her wextê Îmamê Newewî Xwedê jê razî be bi ayetên Quranê dest pê dike, bi ayetên Quranê dest pê dike, piştîngê dest hedîsa dike. Em ê em jî we ayeta bixwînîn û Qala Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lê gotiye, We îyyaye ferhabûn, Ji min bitirsîn, sirf ji min bitirsîn, ji kes di netirsîn, ji min bitirsîn. Rebbil Alemîn dibêje ji min bitirsîn. Yanî ji bo razîkirina xelkê min nexeyidînin, min min neenirînin, min razî bikin, ji min bitirsîn, ji kes dinetirsîn. Xwedê me bike ji va înşallah. Xwedê me bike ji va ji wê qisma. Belê. Înne batşa rabbike leşedîd. Yanî girtina, girtina Rabbê te. Zor e. Girtina Rabbê te şedîd e û dijwar e. Yanî wextê Rabbê te yaqa hino ra girt, pistuwa hino ra girt, qirka hino ra girt, êdî xilasî nîne. Girtina wî batş mana girtina, zaptkirina Xwedê şedîd e, dijwar e. Ayetik diya Quranê, Ve kezalike exzu rabbike îza exezel qura ve hiye zalimetun inne exzehu elîmun şedîd inne fî zalike le ayeten limen xafe azabel axireti zalike yewmun mecmû' mecmû'un lehun nas ve zalike yewmun meşhûd. Em heta we dê tercüme bikî dibêje, Ve kezalike exzu rabbike Girtina, zaftkirina Rabbê te aha hûrî ye. Ji beriya vê behsa ezabê ezab û helakê qewmekê dike, vêca piştî wê dibêje, Aha hûrî ye zaftkirin û girtina Rabbê te, îza exezel qura, wextê ku ehlê memleketekê, ehlê diyarekê zaft kir, ciza da wa. Vêca ew çira ciza da wa? Wehiya zalîmetun, çimku ew zalim bîn. Ji bo zilma we wextê ku ciza da we aha hûrî ciza dida we. Înne exzehu elîmun şedîd girtina wî dijwar e û elem tijî têr elem e û têr elem e gelek yanî elem û êş û janê dide wextê ku Xwedê hin hin însan girtine zaf kirine. Qirka we re girtiye. Înne fî zalike leayat leayeten limen xafe azabel axîretî. Ew kesê ku ji ezabê axîretê bitirsî li vê de ji we re îbret hene. Ezabê dinyayê hûrî be, vêca hûn qiyas bikin ka ezabê axîretê çawa be. Heh, ji we re ew kesê ku ji ezabê axîretê bitirsîn ji we re îbret hene li vê de. Zalike yewmun mecmû'un lehun nas. Roja qiyametê rojek wel ye, Însanê hemiyê ji bo wê rojê bicevîn û kom bibin li meydana mehşerê de, li mehkema Xwedê de. We zalike yewmul meşhûd, ew rojik meşhûd e, ew rojik yanî bêguman yê yê çêbe û yê bê meydanê û şahidê şehdebînê bidine, şahîde şahidê şehdebînê bidin. Kê şahid? Milyaket şahid in, Deftera emelê ma şahid e. Ew li dinyayê de kom û çi çi zemanê, li çi mekanê, çi cihê, li çi zemanê de çi kiribe, ew zeman û ew mekan li ser ma şahid in. Destê ma li ser ma şahid e, çavê ma li ser ma şahid e, guhê ma, lingê ma, hemî ezayê bedenê ma li ser ma şehdebînê didin ku mo qencî kiriye, neqencî kiriye. Ew roja meşhûd e, roja şehde şehdetiyê ye. Yanî her tişt Yên lehê ma de yan jî elehê ma de şehdebînê bide. Rojik weliya. We ma nuexxiruhu illa li ecelin me'dûd. Em cezaya însana te'xîr dikî, ew cezayê dijwartir te'xîr dikî li illa li ecelin me'dûd ji bo mudetik mehdûd, ji bo mudetik mueyyen, ji bo mudetik Bellî, yanî midetek heye, yanî midetekê we heye heta hingê em te'xîr dikî ew jî qiyamet e. Yewme ye'tî la la tekellemu nefsun îlla biîznihî. Yewme yewme ye'tî wextê roj wextê ku ew roj hatiye, roja qiyametê hatiye, la tekellemu nefsun ti kes niko biştexile îlla biîznihî. Incex bi izna Xwedê. Xwedê izin bid iznê bide kore biştexile. Nexwe niko biştexile. Feminhum şeqiyyun we se'îd. Wê rojê hin insan bedbext in. Û bextreş in û hin jî bextspî ne. Hin bedbext in û bextreş in, hin jî seîd, seîd mana wê çi ye? Ew ê ku mesûd in û bext, bextê we spî ye û qenc in û keyfxweş in. Feemma ellezîne şeqû fefinnarî. Veja ew ê ku bedbext, ew ê ku bextreş, ew ê ku neqenc kîn in, yê ça çê bin? Fefinnar. Yê li agirê cehennemê de bin. Xwedê me muhafaza bike înşallah. Xwedê me muhafaza bike. Lehum fîha zefîrun we şehîq. Wê de, li wê de, li agirê cehennemê de ji wan re qarqar û zarzar heye. Yê bikin qarqar û zarzar. Yê haşa wey kerê, wey kerê biûrin û yanî We yanî bê bikin qîj qîj û qar qar û nal nal. We ev ayet jî xilas ayetek dî ya Quranê we yuhezzirukum Allahu nefseh. Xwedê hewe hişyar dike li hemberî xwe. Bêje xoş xoş cezayê me hebin. Xoş me hebin ji min bitirsîn. Yuhezzirukum Allahu nefseh. Xwedê. Hewe dide tirsandin ji xwe, ji celala xwe, ji ezameta xwe, ji ezabê xwe hewe dide hewe hişyar dike, îqaz dike. Ayetek dî ya Quranê, Yewme yefirrul mer'u min exîhî we ummihî we ebîhî we sahîbetihî we benîhî likullî imri'in minhum yewmeizin şe'nun yuxnîh. Roja qiyametê rojek wel ya, yewme yefirrul mer'u. Mirov direve. Ji kê direve? Min exîhî, ji birayê xwe. Bira ji bira direve. We ummihî ji dayika xwe direve. We ebîhî ji bavê xwe direve. We sahîbetihî ji jin û mêrê xwe direve. Jin bi ji mêrê xwe, mêr bi ji jina xwe direve. Û lî kullî we benîhî ji ewladên xwe direve. Yanî bîje belkî heqekî we hebe ji min bixwazin. Her kes ji her kesê direve. Ha, ti kes navê kesê bibîne, ew qo her kes dikeve bela serê xwe de. Li kullî mri'in minhum yewmeîzin şe'nun yuxnî. Gelo çira direve? Çimku her kes ji her kesê re wê rojê derdê wî besê wî ye. Yanî derdê wî, meşxeleyeke wî welî heye ji serê wî zêde. Yanî ji wî ji wî zêde heye û niko duşinco fikaro ti kes dibike, incix fikaro xwe tenê bike. Ew jî xilas em hatî ayetek dî ya Quranê, Ya eyyuhen nasu teqû rabbekum înne zelzeletes saeti şey'un azîm Ey gelek mirovna, ey gelek însanna ji Rabbê xwe bitirsîn, ji Rabbê xwe bitirsîn, înne zelzeletes saeti şey'un azîm Ew zelzela, ew zelzela, zelzela roja qiyametê tiştek gelek mezin e. Ew lerzîn û hêjandina roja qiyametê têke zelzele çêdibe, deprem çêdibe, însan feleka wa şaş dibe. Feleka wa şaş dibe, niza çawa birevin. Yanî niza çawa xwe xilo. Vêca roja qiyametê yanî vêca zelzela wê gelek gelek tiştê dijwar e, şedîd e. Înne zelzelete saati şeyun azîm. Ew rojek rojê çawa ne roja qiyametê? Yewme terawneha Wextê hûn wê rojê bibînî, roja qiyametê, tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at, her dayik fexrka xwe ji bîr dike, zaroka xwe zaroka xwe ya ber şîr ji bîr ji bîra dike. Dayik bîra wê zaroka wê nayê, ji bîr dike. Keve derdê canê xwe. Ve teda'u kullu zati hamlin hamleha, her çi însan û çi heywana hamle hemla xwe dê tîne ji tirsa, hemla xwe dê tîne, zaroka wê ji ber diçe. Ve tera nase sukara ve ma hum bi sukara, tê hûn ê tê însana bibînî weke serxweşan e. Weke însanê serxweş li xwe wan vakirîne, weke gêja gêja ne we ma hûn bi sûkara. Hal ev e, ew ne serxweş in. Di heqîqet de ew ne serxweş in, welakinne ezabellahî şedîd, lê belê ezabê Xwedê gelek gelek dijwar e. Ji bo himberî ezabê Xwedê wey serxweşa li we hatiye. Ew ayet jî xilas. Ayetek dî ya Quranê, Welîmen xafe meqame rabbihî cennetan. Ew kesên ku ji ezameta Rebbê xwe bitirsîn, ji meqamê yanî ji mezdahiya, bilindahiya Rebbê xwe bitirsîn re du cennet hene. Xwedê me bike ji wa. Ew kesên ku ji ezabê Rebbê xwe, ji meqamê Rebbê xwe, ji celal û ezameta Rebbê xwe ditirsîn, vêca bîn xwe du cenneta. Xwedê me ji wa binvîse. Xwedê me bike ji wa înşallah û hirîkaya me bike em ji wa bîn. Ayetek diya Quranê, Ve eqbele ba'duhum ala ba'din yetesaelûn, Roja qiyametê însanê berê xwe bidin hevûdil, hevdi vegerîn, yê pirsê ji hev kin. Yê bîjin, Qalû înna kunna qeblu fî ehlîna muşfiqîn, yanî însanên qenc li cinetê de yên qenc yê bîje, em ji beriya nuh li dinyayê de li nav ehlê xwe de em ji Xwedê ditirsayî, muşfiqîn. Em xaifîn yanî em ji Xwedê ditirsayî, femennallahu aleyna Xwedê minnet li me kir, Xwedê qencî li me kir. Himberî wê xûfa me, em ji Xwedê ditirsa Xwedê jî qencî li me kir, we weqeyna we weqana ezabe semûm em xilas kirî ji ezabê cehnimê, ew ezabê dûd û xelanê û agirê cehnimê dijwar em ji wê xilas kirî, înna kunna min qeblu ned'ûhu. Me ji beriya vê vê rojê, roj hîl dinyayê yanî me dua ji wî dikira, me dua dikira we huwa li ber rû rehî me band kira wî me dua jî dixwestan, me digot ya Rebî tu me xilas bike û înnehu huwel berru rehîm. Ew qencîker û mîhrîban e. Xwedê me qencîker û mîhrîban e. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.